Em bi xêratinê wê dikin û em spasî dikin di vê şert û mercê serma de, di şert û mercê zehmet de hûn hatin û bîranînê Şehîd Fuadê bi hurmet rêz girtin, em spasiyê wê dikin. Jiyanê bi vera, mayînê bi vera, kar bi vera, şervantî ji bo wê, ji bo her hevalekî fexr e. Bi rûxme hemû kêmasiyekî jî heye. Hûn ew şeref, ew fexr didin me ku em wek şervanê vê bin, em carê din sipasiyê wê dikin. Heval Fuad wek heval amaje kirin, hevalî ku mirov nekare bêje ne kurd e. Zimanê xwe farsî ye, dibêje dayik û bawkêkî fars çêbûye. Feqet kurdbûn, kurdistanîbûn, Şervantiyê rêbertiyê bi îradeyê xwe hilbijartiye. Nasname, cinsiyet, heviyeyê însan deme bi destê însan tê hilbijartin. Deme bi destê însan tê hilbijartin şîrîn û delal. Îro Fuad du Heval Aryen, pir heval Rojvan ve sedan gencî ku ji netewê dîtir, ji qewmê dîtir, ji parçeyên dîtir, ji welatên dîtir Kurdistan ji bo jiyan, ji bo tekoşîn û ji bo mirin hilbijartine, wana bi îradeyê xwe, bi îxtiyara xwe û bi mesûliyeyê xwe Gav di nav rêyekê pir xeter de dayîn. Ji bo vê ez dikarim bêjim îro lavê herî esîlê miletê Kurd evan in ku Kurdayîtî bi îradeyê xwe hilbijartine û em hemû xwe Kurd û Kurdistanî dibînin. Hatine Kurdistan jiyanê bi miletê Kurd, tekoşînê Bi miletê Kurd esas vegere bi esl û esaletê. Kurdistan çavkanî û menbeya esasê esaletê Şerq el Ewset e. Keramet bi însanê Kurd, bi civakê Kurdistanî manayekê dîtir qazanc kiriye. Kîtê Kurdistan Ji rastiyê xwe digere. Li rastiyê xwe digere. Kerametê gundabûyiyê ke dewleta bi me tehmîl kirin, ser me ferz kirin, em li viya digerin. Ji bo vê tekoşerî ki veke hevalê Fuad deme tê hildibijîre Kurdistan, deme hildibijîre çiyayê vê, deme hildibijîre rojavayê vê, Deme diçe di menteqeyê ku hemwelatiyê ereb tê de bijîne, tê de tekoşîn dike, manayekî pir cidî heye. Em deyndarê wê ne. Hevalên enternasyonalîst, hevalên ku umemî ne, hevalên ku ji parçeyê dîtir in, ji welatên dîtir in, deyndarê gelê kurd in ve bilexes deyndarê gelê Rojava ne. Gelê Rojava ev deh sale, 12 sale talî bi hejmara xwe yê kem ema bi tekoşînê xwe yê mezin, bi mesrûfîkî pir mezin, bi hezaran şehîdîkî daye, berê jî xizmetê Tevgera Azadî û Qediyeyê Kurdî kiriye, ema vê deh salê de karibû nîşan bide dervayê dewleta Dervayê zehniyetê rasîsta, nijadperesta, şovenîsta, gelîkî esîl, xwediyê proje, xwediyê bernameyê jî di Rojhelata Navîn de heye. Şerî ku civakîk di Rojhelata Navîn de heye û xwediyê vê civakê jî heye. Xwediyê esaletê civakê Rojhelata Navîn Kurdistan e. Ve xwediyê esaletê kurdî û kerametê kurdî û tekoşînê kurdî Rêber Apo ye. Em pêwîst e viya bîr nekin. Ji bo vê eger Fuad zindî ba û eger min şehîd ketiba ma 100% gotiba ji Mazyar re jiyanê bi Kurd fexr e, tekoşînê bi miletê Kurd re fexr e û ji ber xwe axa Kurdistan cesedê min jî di nav xwe de digire ji min re fexr e û bûyî ku em mayînde bibînin, bûyî ku em nemirin. Bi ku em neyên ji bîr kirin, em ê qehremanê windayî nebin, ev milet tê di kulê sersaxî de di teziyê de hurmet ji bo me nîşan dide. Çawa heval Hêmin, heval Husên Xizrî aliyê rejîmê Îranê ve tê sêdaredayîn, daxwazîkê xwe heye. Dibêje ez hez dikim di Bakurê Kurdistanê de dayika Kurd ji me re şîn çêkin û merasimê min di Bakurê Kurdistan de çêbibe. Ez dixwazim li ser şanê însanê Bakurê Kurdistan de cesedê min biherike min sembolîk jî bû, remziyen jî bû ez neyim ji bîr kirin. Dewletê sêdareyê Îran di fikrê qediyeyê Kurdî de Îranê de xelas kiriye. Eger Turk li Sûr, Silopî, Cizîr de miletê me qetliam kir, eger dewletên dagirker di Xezzê de însanê azadê Filistînî qetliam dikin, eger di Sûriyê de însanê bîgunehê Ereb, Kurd qetliam dibin, eger di Kobanî de ji bo mesehandinê miletê Kurd Plan proje tê çêkirin di aliyê dewletê faşîst û Tirk ve destpêkê di Îranê de hatiye çêkirin. Di Sinê Xûnavî de hatiye çêkirin. Bi top, bi tank, bi teyare li bin miletê xistin. Xûne herikî di nav Rojhelatê Kurdistan jî. Komara Îslamî va difikrî ku dekare qediyeyê Kurdî di nav Mijî, zêhn, fikr û tarîxê Kurd di nav Rojhelata bimesîne. Xeberê wî nîn bû ku di nav navendê Farsbûyînê Îranê de zarûrkîk bi dinya tê navê Kak Fuadê Mistefa Sultan ji xwe re hildibijêre. Kak Fuadî ku bi destê rejîmê Îran hat şehîdxistin. Îro Kurdistan senfoniyek e, îro Kurdistan mûsîqayek e, îro Kurdistan hekayeyek e, îro Kurdistan qiseyek e, dastanekî ye, îro Kurdistan xeyalekî ye. Bew manayeke di mêjiyê însan de bizra azadî û hurriyet û keramet diçîne. Tu nekarîbû di nav Kurdistan de xast û wîst û hezkirinê ji azadiyê bikujî, bikujînî. Tam tersê wê. Di navendê te de, di navendê te de qeziyê kurdî hêşta zindî ye. Tu, tu pêwîstê viya bibînî. Tu tiştî ku bi miletê kurd kir, Zehak bi gencê te nekir. Eger Zehakê du her roj du gencê kurd û îraniyê qetliam dikir, mijiyê vê dida mer dixwar, tu her roj min sedare dikî. Tu her roj me tune dikî. Tu bi sedan gencê me îdam kir. Ema tu nezanî ku serok şervanê wê û Kurd û Kurdistan bizra esasî ya azadî ne. Xeyala esasî ya azadî ne. Îro ne tenî zarê Kurdan navê Kak Fuad, navê Egîd, navê Zîlan, navê Birîtan, navê Simko ji xwe re hildibişirin. Zarê te jî navê qehremanê Kurdan hildigirin. Li ser xwe dikin. Û ji xwe re fexr dibînin. Pêwîst e em viya bizanin. Û miletê Kurd jî pêwîst e tiştîk bizane. Dibe ku em nav xwe de hizbê wê cuda cuda bin, tevgerê cuda cuda bin, meylên cuda cuda yê siyasî bin, civakî bin. Feqet yekî li derva te di Kurdistanê de, Kurdistan ji re yekpar e. Em îro pêwîst e dengê Fuad bibîzin. Ez dewsê miletê Kurd bim, dewsê siyasetmedarê Kurd bim, ez kampanyayek dest pê dikim. Em, min dengê Fuad 20. Min dengê Fuad 20, yekrêzî, hevgirtin, xwediyê ajenda dike yekparbûn, xwediyê bernameceke yekparbûn. Tarîx me efû nake. Çend hezar sal e Em bindest û paramparçe ne. 500 sal e em di hesret de ne. 100 sal e bi şêwazeke sîstematîk em ber bi tunebûn ve diçin. Em pêwîst e hesabên biçûk nekin. Em pêwîst e nekevin pey tiştê besît. Em ji şehadetê Fuad dibe ku xemgîn nebin, ema keyfxweş î. Çima vê velatê de ew keçê Kurd bi vê delalî û bi vê hêjayî bihtirîn, baştirîn, şayestetirîn keçê vê miletê, xurtê vê miletê, zarê vê miletê pêwîst e şehîd bikevin? Vê velatê kî ava bike? Kî destek dide vê dijmin? Kî di nav dilê vê dijmin de hêvî ava dike? Eger pirsgirêk em nebin, eger em yekdest bin, eger em ji hev hez bikin, eger em hev bigirin, ew pirsgirêka nîza di dernakeve. Dewletî ku em dagir dikin pir besît û biçûk in. Nekarin zikê miletê xwe têr kin. Mirîne, aliyê fikrî de, aliyê îdeolojî de, aliyê rêxistinî de, aliyê şer de nekarîbûn, kes nekarîbû ber xwe bide. Ne hemberê DAIŞ, ne hemberê hevdû. Feqet me ber xwe da. Feqet em pêwîstê vana re nebin destek. Em ji vana re nebin alîkar. Yani girîng ew mijarane. Peyamê ku, risaleyê ku xûnê wan şehîda dide, dengê wan şehîda ev e, tevlîbûnê wan şehîdên ku umemî ne ev e. Em vê yekbar dibînin, em vê yekdest dibînin. Hûn qeleyê talî ne. Hûn bikevin, miletê me dikeve. Miletê me ji aliyê dewletê me hatiye tunêkirin. Em di vi de hêvî dibînin. Em di vi de azadiyê dibînin, kerametê dibînin, esaletê dibînin. Em nexwazin hemberê dayikê nîştimanê Kurdistan bêxêr bin. Em viya miletê me pêwîst e bizane bi taybet di nav Rojhelatê Kurdistan de jî, di nav Başûrê Kurdistan de jî, di nav Bakurê Kurdistan de jî tevgerên siyasî pêwîst e viya bizanin. Ewan tiştên girîng in. Tevgerên azadî di Rojhelatê Kurdistanê de îro pêwîst e diyalogekî nîştimanî, diyalogekî wetenî, diyalogekî hebe ku bikaribe vê hêviyê ku di nav miletê Kurd de, miletê Rojhelat de, miletê Îran de ava kiriye, bigihîne encame. Cudabûn, parçebûn, Ji hev cuda fikrîn, mesale û berjewendiyên şexsî fikrîn, hizbî fikrîn xelet e, xelet e, xelet e. Pêwîst e tarîx dubare nebe. Wek serok dibêje, dibêje em vê care ser darê sêdare em vê tiştê neqedînin. Derfetekê dîrokî, derfetekê mêjûyî çêbûye. Hevala Fuad çiqas şehîdê gelê Rojava ye ewende şehîdê Gelê Rojhelatê. Çiqas şehîdê Tevgera Azadiyê Rojhelatê çûn bi rêgeyê Tevgera Azadiya Rojhelat partiyê nas kiriye, tevli partiyê bûye 2015. Çiya de jî maye, perwerdê girtiye, hatiye Rojava de, Rojava de jî şer kiriye, operasyonên pir cuda cuda de jî beşdar bûye. Feqet şehîdê Kurdistanê. Em viya jî pêwîst e baş bizanin. Tenî şehîdê Rojava niye, tenî şehîdê Tevgera Azadiyê PKK niye, vê şehîdê miletê Kurd e, qewmê Kurd e. Bo ku pêwîst e jê xwedî derkevin. Bangewaziyê min ew e, hemû tevgerên ku di Rojhelatê Kurdistan de karê tekoşînê hemberî Îranê dikin, pêwîst e dengê Fuad bibîzin, hev bigirin. Em tevl bûn çûn pêwîst bû em rexnedanîk bidin gelê Kurd. Çawa heval Xeyrî Durmuş şehîd dikeve dibêje ser mezarê min binivîsin ez deyndarê vê milet im. Her hevalê umemî ku tevl dibe esas rexnedaniyê ke muqabilê miletê Kurd dide çûn bi navê me hûn hatine dagirkirin. Çûn bi navê miletê Fars, miletê Ereb, miletê Turk hûn hatine dagirkirin. Tiştî ku wisa nîne. Hesabê miletê me û hesabê dewletê me ji hevdû cuda ye. Em bi miletê Kurd re ne. Çun em jî milet in. Çun piştî me Kurdistan e. Zimanê me, çandê me, edebiyatê me, îlahiyatê me, mezhebê me, her tiştê me kokê vê dive digere Kurdistan e. Ez pîşnihar dikim mezara hevalê Fuad de û eger ez jî şehîd ketim mezara min de binivîsînin. Tevkuşînê me û xûnê me û kedê me rexnedaniya hemberê miletê Kurd. Feqet em temsîlê dewletê xwe nakin.